Çav bo çavdêrîkirina mafê mirov, çavdêrîkirina demokrasî û mafê mirov, ez zor bi xêr hatina we dikem ku ev rûke hing vê re amade bû. Tora Çav di her du qonaxa de pişikdarî di çavdêrîkirina prosîsa hilbijartina kiriye, hilbijartinê di Iraqê ew ê hatine encamdan ya taybet û ya giştî. Ewal roja heştê heyvê û dehê heyvê. Me 453 çavdêr hebûyne li parêzgeha Duhok û parêzgeha Mîsil. Çavdêrên me çavdêriya prosesa hilbijartinan kiriye û çendîn têbînî hene. Ew jî têbîniyên nerênî û erênî. Raporta me ya destpêkî ev rû em dê belav kein ser çawaniya birêveçûna vê prosesê. Me raportek amade kiriye dê nûke bi we belav kein. Nûke jî ez bêjime Seyda Erşed bêt raporta xwe encam bide. Raporta Tora Çav bo çavdêrîkirina demokrasiyê û mafên mirovî. Tora Çav bo çavdêriya demokrasiyê û mafên mirovî çavdêriya hilbijartinên Encûmenên Nûnerên Iraqê kir di her sê qonaxên birêveçûnê çûna karî de. Her ji tomarkirin û nîkirina tomarên dengdanê ta digehîte dengdana taybet û awareyên û dîsan dengdana giştî di her qonaxekê de raportên xwe belav kirin. Li dengdana giştî me çavdêriya 453 wîstgehên dengdanê kir li parêzgeha Neynewa û Duhok. Me di vê çavdêriyê de çendîn xal berçav kirin. Ji xalên baş ku bo karê komîsyonê dizivirît û dîsan hindek kêmasî jî hatîne destnîşan kirin û her li destpêka dengdana giştî ku li roja êkşembî rêkeftî dehî deh 2021 ê dest pê kir, çavdêrên me li sinûrê Duhok û Neynewa de amade bûn û çawa me îşaret pê day li 453 bingehên dengdanê di di vê çavdêriyê de ev xalên erênî û nerênî hatine destnîşankirin. Xalên erênî. Me di nav wîstgeha de hîç karekî tezwîrê ne tomar kir ku kartêkirinê li ser derencam derencamên dengdanê biketin û biguherîtin. Dîsan berawird digel hemî wan hilbijartinên piştî azadiya Iraqê hatîne encamdan, ev hilbijartine di baştirîn ast de bûn. Hemî kes dişiyan bi sanahî bigehine bingehên xwe û cihên xwe yên dengdanê bibînin. Çavderên navxwe û derve kiyanên siyasî li hemî wîstgehan hebûn. Hîç kêmasî di kadirê komîsyonê de nebû. Ragihandin li hemî wan bingehên destnîşankirî hebûn bo ramalkirina hilbijartina an dengdanê. Nebûna cewaziyê di navbera hijmartina bi destî û elektronî an ku vavartina destî û elektronî. Hîç kes yê nerêpêdayî di nav wîstgehan de nebû. Girtina hemî bingehên bingehan li wextê destnîşankirî û ragihandina derencaman bi şêweyekê şefafan e. Xalên nerênî ku di vê prosê de me destnîşan kirîn. Hebûna nînerên kandîda li nêzîkî bingehên dengdanê li 100 mîtra kêmtir û rabûna wan bi karê reklamê bo kandîdên xwe. Gîrobûna vekirina hindek wîstgehan ji ber nekarkirina hindek amîrên dengdanê. Nepêgirî bi rênmayên saxlemiyê û koronayê û jêk dûrêxistina xelkî tabûrên dengdanê de. Nexwendina şûntiblên hindek dengderan. Necêbecêkirina biryara komîsyonê bû nehilgirtina mobayla û karînana wan di nav wîstgehên dengdanê de bû wênegirtina dengî. Li hindek wîstgeha xwedanên kartên bayometrî ya dirêjxayen pitir rêpêdayî bûn ji xwedanên karta bayometrî ya kurtxayen. Rêja dengdanê nisbet hilbijartinên borî ya kêm bû. Ji li layê rastê yê Neynewa rêgirî li çavdêrên me dihate kirin ku ewan pêdawîstiyên taybet bi tomarkirina têbîniya gel xwe bibine jûr ji layê hêzên zêrevaniya li bingeha. Nebûna şarazaya hindek karmendên bo egera. Bo egera ne gîrobûna dengdanê li hindek bingehên taybet. Nebûna şareziya dengderan bo wan mistemsikatê digel xwe biben bo dengdanê. Nebûna navên hindek dengderan li bingehên dengdanê. Serederiya hindek karmenda ne li astê pêdivî bû digel dengderan. Raporta Tora Çav bo çavdêrîkirina demokrasî û mafên mirovî 12 10 2021. Eger we çi pisyarek hebît em şên bersiva bidin. Skalebirinê cê yanî rinî benî pêwendîyanan dengê komîsyon skala otomatîk. Ew ev xwe ne karê yanî çavdêrên rêkxirawên NGO ye ku skalan bibene komîsyonê belkû karê wan bes çavdêrîkirine belam me me li vêre de me pêwîst nezanî amaje pê bikeyn belê hindek skala hebûn yek çavdêrên kiyanên siyasî dijî kiyanê siyasî dî hebûn belam me me wisa yanî nezanî bi fer em vê raporta xwe de bînine xwe.